Dem baş temaşevanên hêja. Em bi têgîna hefteyê li pêşberî we ne. Vê hefteyê em ê li ser têgîna reel sosyalîzmê bisekinin. Têgîna sosyalîzmê ku tê maneya civakparêziyê, bi qasî ku tê zanîn di lîteratura nivîskî de cara yekemîn di sala 1827 an de li Îngilîstanê derketiye holê. Ji salên 1830 û şûnde jî di nivîsên Fransî de bi berbelavî hatiye bikaranîn. Piştî şoreşa sanayiyê ya ku di salên 1800 de pêş ket, bi awayekî eşkere hatiye dîtin ku di nava şert û mercên xebata kêmtir de hilberîneke têra her kesî bike dikare pêk were. Di encama van pêşketinan de sosyalîstên utopîk derketine holê. Hin banker û xwediyên fabrîkeyê wer fikirîne ku şoreşa sanayiyê ji bo mirovatiyê dikare bê bikaranîn. Piraniya van bûne parazvanên sosyalîzma utopîk. Robert Owen ji nava van yekî herî naskirî ye, fabrîkatorê tekstîlê ye. Li gorî Owen çîna karkeran komeke feqîr û belengaz bûn. Sosyalîzma Owen ji bo ku şert û mercên girseyên karker bên sererastkirin, xwe dispart ser îqnakirina xwediyên kar û endamên hikûmetê. Navê sosyalîzma zanistî bi esasî weke teza dijber a navê sosyalîzma utopîk derketiye holê. Wekî cewher dikare bê gotin ku sosyalîzm a ku wekî utopîk tê binavkirin ne tenê utopyayek e, dikare pêk bê. Li ser esasê îfadekirina vê û li ser esasê vê îdayê pênaseya sosyalîzma zanistî hatiye bikaranîn. Gotina reel sosyalîzmê yan jî bi gotineke din sosyalîzma pêkhatî, di dema Sekreterê Giştî ya Partiya Komünîst a Yekîtiya Sowyetan Leonîl Îlyîç Brejnev de bi berfirehî hatiye bikaranîn. Ji bikaranîna vê têgînê mebesta wî ew e ku li Yekîtiya Sowyetan û welatên bloka rojhilat sosyalîzma teorîk û ya pratîk ne mimkun e tam wekî hev bin, lê bi qasî ji dest tê ketiye meriyetê. Reel sosyalîzm a ku Brejnev weke sosyalîzma bi qasî ku dibe, bi qasî ku dikeve meriyetê pênase dike, bi esasî ji kapîtalîzmeke dewleta burokratîk pê ve ne tiştekî din e. Di roja me de têgîna reel sosyalîzmê bi giranî ji bo ku di serî de Yekîtiya Sowyetê û welatên ku berê wekî bloka rojhilat dihatin binavkirin, tecrûbeyên dîrokî civakî yên ku li van deveran rû dane û bi ser neketî bi encam bûne, bên îfadekirin tên bikaranîn. Pênase yan jî têgîna reel sosyalîzmê bi rola veşartina rastiya kapîtalîzma dewleta burokratîk a pêkhatî radibe û ji ber vê yekê jî pênasekirineke bi pirsgirêk e. Rêber Apo di paraznameya Sosyolojiya Azadiyê de di beşa mîrateya sosyalîzma pêkhatî de van pênaseyan dike. Di serê wan tevgeran de tê ku bi zanebûn li ber sîstema kapîtalîzmê rabûye û nerazîbûna xwe nîşan daye. Bi gotina damezrînerên wê Marx û Engels bi sê çavkaniyên sereke hewl didin sîstema xwe ya dijber pêş de bibin. Ev her sê çavkanî felsefeya alman, polîtîka ekonomiyê ya îngilîz û sosyalîzma utopîk a fransî ye. Wer tê fêmkirin ku ji felsefeya alman materyalîzma diyalektîk, ji polîtîka ekonomiya îngilîz teoriyên nirx, ji sosyalîzma utopîk a fransî teoriyên têkoşîna çînî wergirtine. Bi senteza ji her siyan pêkanîn, şîroveya xwe pêş de birin. Dema tê de jiyan û muxalefeta pêşî kirin salên 1840 1850 li pêxîrtengiya cidî ya kapîtalîzmê rastê û vê demê bandor li wan kiriye. Hêviyên wan çêbûne ku sîstem tavilê hilweşe. Pirsgirêkên Yekîtiya Neteweyî ya Almanyayê û pirsgirêkên Komarê yên Fransayê jî di rojevê de ne. Îngilistan weke hêza hegemon a sîstemê ber bi asta şiyor ve gav davêje. Di sala 1848 an de şoreşên gel ên Ewropayê ji bo pêkhatina hêviyên wan weke nîşane hatine qebûlkirin. Li Manîfestoya Komînîst weke bernameya giştî ya van şoreşan hatiye fikirîn. Lîga Komînîstan jî weke rêxistin an jî partiya pêşî ya enternasyonal a giştî hatiye damezrandin. Ev her du xebat pir eşkere nîşan didin ku ji tevgerên şoreşger ên gel û pêxirtengiya kapîtalîzmê li hêviya serkeftinê ne. Wexta ku şoreş hatin tepisandin, hewcedarî dîtine ku hê bêtir hûr û kûr kapîtalîzmê lê bikolin. Marks weke mişextî li Londonê li kabeya kapîtalîzmê bi cih dibe. Ew û Engels tim bi tim hevdu dibînin. Xebatên Enternasyonala Yekemîn a sala 1864 an berhema vê demê ye. Yek ji bûyerên girîng ên vê demê ew e, tê gotin, dibe ku şoreş dereng bikeve, ango xebatên bi şêweyê berêdînê qederekê dirêj bimeşin. Ji lewra xebatên parlamenterî û sendîkayê di cîh de hatine dîtin. Her çiqasî di sala 1871 de serhildanên Komîna Parîs a Fransayê hêviyên wan nû kiribin jî pir zû tepisandina serhildanê kiriye ku di mijarên dîktatorî, desthilatdarî û dewletê de gelekî bifikirin. Ji ber ku li aliyê netewdewletê sekinîne, rê li muxalefeta anarşîstan vekirine û vê yekê guftûgoyên pêşî yên derbarê revîzyonê de bi xwe re anîne. Di salên 880 de îlana duyemîn enternasyonalê di bin bandora şowenîzma neteweyî de pêk hatiye. Partiya Sosyal Demokrat a Alman, partiya yekemîn, hê di wê demê de wê bi serkêşiya revîzyonîzmê, revîzyonîzma Bernstein, were gunehbarkirin. Şoreşa Cotmeyê ya Rûsyayê hêviyên ji bo pêkhatina utopya komînîzmê bi serxistina ya ku Komîna Parîsê bi ser nexist, hê bêtir xurt kirine. Vê şoreşê li nava dinyayê rê li ber bûyer û pêşketinan vekir. Destek dan Tevgera Rizgariya Neteweyî ya Tirk û Kurdan a Anatolyayê û di vê çarçoveyê de ev yek ji gavên wan ên pêşî bû, alîkarî dan serdema tevgerên neteweyî ji bo di asta jor de û bi awayekî serketî bimeşin. Mirina zû ya Lenîn. Dema jê re tê gotin têkoşîna bi tasfiyekariyê re, avakariya sosyalîst di salên Şerê Cîhanê yê Duyemîn de têkoşîna antîfaşîst, di dema Şerê Sar de Pakta Varşowayê ya li dijî NATOyê hat avakirin, xebatên ezmanî bi kapîtalîzmê re pêşbaziya ekonomîk û desteka zêde ya ji bo tevgerên rizgariya neteweyî bîlançoya sereke pêk tînin. Di salên 1920 de Enternasyonala Sêyemîn hatiye nûkirin, lê mîna Enternasyonala Duyemîn ji ber çaresernebûna netew-dewletê ji hundir ve tasfiyekarî pêk hatiye. Rûsya Sovyetê weke namzetê hegemonyayeke nû ji sê parên dinyayê li parekê bi tesîr dibe. Wê tevgerên sosyalîst ên di nava netew-dewletê bi serê xwe hiştine û ketiye heman rêya revîzyonîst, yekemîn Partiya Sosyal Demokrat a Alman. Partiya Komünîst a Yekîtiya Sovyetê êdî li ser rêya kapîtalîzmê ye. Berxwedana Çîn dema Mao 1960 76 û Arnawut ku demkin bûne tu encam nedaye. Tevgerên rizgariya neteweyî û tevgerên karkeran ên sendîkalîst pir zû bi sîstema kapîtalîst re entegre bûn. Di salên 1980 de Çîn, di salên 1990 de Rûsya û hevgirtiyên wê ji sosyalîzma pêkhatî dest kişandin û bi îlankirina vê re dawî li demekê hat. Tecrûbeya 200 salî eger em serhildana Fransayê esas bigirin ya weke sosyalîzma pêkhatî tê binavkirin, derfet û îmkanê dide ku em van tevgeran karibin lê bikolin û binirxînin. Rêber Apo wekî berdewama van îfadeyan ji bo tevgerên reel sosyalîst nêrîn û rexneyên xwe rêz dike, destnîşan dike ku mirov sosyalîzma pêkhatî weke tevgereke herî zêde bandor li dijberên sîstemê kirî, qebûl bike û bi dersên ji mîrateya wê bigire, wê weke parçeyekî avakirina modernîteya demokratîk binirxîne û li gorî vê yekê helwest û hevgirtinan pêş bixîne, wê nêzîkatiyeke herî rast be. Em vê hefteyê li ser têgîna reel sosyalîzmê sekinîn. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de.